Salek berê li zimanê Polonî jî hate wergerandin çîrokên wî. Bi rastî asteke gelek baş de ye. Dîsê Helîm Yûsif em bêjin Jan Dost heye ji Rojava û her wiha em bêjin ji Başûr Ferhad Pîrbal heye em bêjin ji heta nehayî heye û gelek nivîskarên me din hene ku dema ku derfet ji wan re têne afiran dikarin xwe bigihînin xwînerên ê cîhanê jî. Ji ez werim ser xwe min salên 2000 de min romana xwe yekemîn nivîsand bi navê Kitim ku ev sê cilda pêk tê weke sê roman Kitim û em bêjin Qerebafon û Bafile ku behsa serdemekê dike, behsa salên notî û not û neha ku li Bakurê Kurdistanê li herêma Mêrdînê pêye. Ya min xwe ez di lêgerînekê de bûm û min dixwest ku ez rojnama romana a serdema xwe binivîsînim. Yanî tamam min ji romana a cîhanê û a em bêjin zimanê Tirkî belkî min perwerdeya xwe diyê li ser xwendinê xwe re lê min xwest ez karibim di zimanê Kurdî de tiştna lê zêde bikim. Mesela di romana min a yekemîn de kitim de me ew zimanê ê ê dengbêja ew ku dengbêj di kilamê xwe de bikar tînin. Min xwest ez karibim avayîsaziyeke li ser wê bikim. Her wiha di her sê romana de ne ne lehengek bi tenê gelek leheng di romanê min de hene ku vê ez bi awayekî romanên polîfonîk yanî pirtengî binav dikim. Her wiha romana min a Tîwan derket romana sergotina Calvino heye. Min zimanekî madxelên ev roman nivîsand û ji serî heta dawî roman xwe xwe dubare dike. Romana min a em bêjin a pêncemîn hêlange heye. Di vê romanê de du leheng hene, du çîrok hene û du şûnwar hene. Her wiha romana dawiyê bi şêwazekî din min nivîsand. Lê weke nivîskadinê jî behs kir ev roman çi xwasî gihîştin ber destê xwendevanên Kurd. Bi rastî ez bi xwe baş nizanim. Ez çima nizanim çunkî weşanxaneyê me belê. Ya min got ne bêtir nirxandin bû, bêtirî wê min xwest nas pîvana romana kurdî çi ye? Wergirandinê bo zimanê beyanî, bo zimanê cîhanê yan tu dîta te li gorî me ez tê gihiştim tu dibê li gorî kurda bes ye, romana têrî kurda dike. Yani pîvana min gihiştina asta kurdî ku îro romanek kurdî nav nistendî bela nebû li cîhanê me nehatî wergirandin zimanê biyanî tê wê wateyê ku romana kurdî neke astek baş ya tu dibîne na baş in gorî kurda têra têrî wan dikin û yanî di bi di di rêk baş diçe. Ya li gora fikra min ne têr e lê ne li gora Kurda tenê. Yanî hem li gora Kurda bi xwe jî hem li gora em bêjin wêjeya cîhanê jî mesele ez ez bi xwe vê dibêjim. Mesele heta niha min bi xwe şeş roman nivîsandiye. Mesela cenabê te ana mesela pêşkeşiyê dike tu jî nivîskar e. Mesela te ji van romana te heta niha çend xwendine. Yanî romanên me tên çapkirin, weşanxaneyên me hene li çar parçeyê Kurdistanê lê ev roman çiqasî digihêjin xwînerên Kurd giştî. Di destpêkê de xwegihandin, ew mesela xwegihandinê hîn temam nebûye. Ji ber ku ew temam nebûnek heye em em nizanin ana asta wê tam çi yî jî bi rastî. Tu nabîne ku xwendevanê zimanê kurdî kêm yanî li perçeyê ku dijîn li başûr li rojava li bakur bi zimanê tirkî bi erebî pir tê xwendin. Çima min didîtina te? Çi çi pêwîst e mere bike ku mere bihêle ê xwendevan motîvasyonê bidê ku karî bixwîne? Bi rastî ji bo ji bo ragihandinek baş bi temaşevanê mêvanê wê wê derê re jî Yani ez weke sedem ez nabêjim tenê. Sedem dagirkerên me ne û em em hemû tiştî têxin stê wan û em bêjin ji ber wê em tiştên baş nanivîsin ya dinivîsin. Ez wê nabêjim. Tiştê ku ez dibêjim mesela ev vay zêdeyî 20 salî ku li Başûr pergaleke destê Kurda heye û em bêjin gelek zanîngehên Kurd hene. Yanî gelo di wan zanîngehê Kurdî de çiqas beşên ê wêjeyê hene ku em bêjin li ser çîroka Kurdî ya jî romana Kurdî lêkolîna dikin, em bêjin teza dinivîsînin. Yanî gerek em em derziyek dema em li ê hember xwe rakin em çûjînê jî di çavê xwe rakin bi rastî. Yanî di vî warî de kêmasiya me jî heye. Gerek nuha mesele beşên beşên ê wêjeyê hemû zaravayan li wan zanîngehê ê başûr hebûya ku ku di vî warî de pêşketineke xwedî derketina li nivîsandina Kurdî hebûya. Yanî ji ber ku di vir de gerek em em hevekî berê topê bidin xwe jî. Belê. Yani weke gorbihişt belê şairê me gorbihişt gotinek wî gelek xweş hebû bi rastî. Digot eger şairên me yên ên sax tune bin, yên mirî digot kêrê pîvazekê jî nayê. Yanî mirov dikare bê ji vî tiştî derxe. Dema ku bi sedan belkî bi hezaran nivîskarê te yî sax hebin û tu em bêjin li ser berhemên wan tu bernameya li dar nexi, tu dan stendina nekê, tu li ser wan rexneya nenivîsîne, tu analîza nekê, li ser wan em bêjin li zanîngeha tu tezan nenivîsîne, tu tenê tu bêje wela klasîka Kurdî hebû û Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û em bêjin tu tenê wan tişta tu weke benîşt bicû tu dubare bike em ê nikaribin bi rastî wêjeya xwe bigihînin asteke ku em dixwazin. Yani ez jî bi vê bi vê münasebetê bi vê hewldanê bi vê cehdê ez heta ji min tê ez pirtûkên xwe dinivîsînim ku ana ez hin romanê dinê hene ku ez ser dixebitim. Ez dibêjim ku rojekê wê ev berhem wê muheqeq misoger wê bigihîjin ber destê xwendevanên Kurd. Yani mînak a ez çawa ku Kurdên me îro em Ewropa ew mêvanên wê derê giş ji ji Kurdistanê hatin li Ewropa bi cih bûne lê mixabin statuyeke me yê Kurdîtiyê hîne hîna jî li ber destê me tune. Em bi pasaportên welatên biyanî welatên Ewropa em bi zimanên ya jî weke netewa Türk û Ereb û Faris em tên binavkirin. Çawa ku di vî warî de statuyek me tune ye, wêjeya me jî bê statuyî, bê pasaport e. Ê mixabin divê em vê bê em karibin ji holê rakin. Ew jî wê çawa çêbibe? Bi nivîsandina çîrokên baş, romanên baş ê di asta cîhanî de heta ser asta cîhanî re hewldana me jî piçekî ev e em çû serketîne em qasî kêmasiyê me hene ew jî ancak xwînerên zimanê Kurdî karibin vî tiştî ji me re bêjin û karibin xwe bigihînin me ku em jî li gorî wê karibin xwe nû bikin, em kêmasiyê xwe temam bikin, em tiştên baş biafirînin. Belê. Ez jî gelek spas ku ev derfet da min ku fikr û ramanê xwe yê barê wê guhdaran. Gelek spas ji bo. Gelek spas ji bo beşdariya we her wiha jî baldariya we. Niha jî Kak Ciwan Qado hem jî moderatorê me, pişkêşvanê me Yusuf Timir dest bi panelê dikin. Jetzt fangen wir mit dem anderen Panel an, also mit Ciwan Qado, ein Dichter aus Kurdistan und der Moderator Yusuf Temir. Te ew kovar nayî bi xwe re wan? Deng wiha baş e. Vevştelne. Silav. Ez bora bûm. Ez ana. Dengê me wilo nayê. Wilo. Deng tê? Baş wilo. Ez bêjim bê mikrofon yanî. Ez bêjim deng tê. Bê mikrofon. Deng hepkî dengê xwe wilo bilim. Ba tamam okey. Me karibim bê Hûn bi xêr hatin. Tu bi xêr hatî Ciwan. Xêra Xwedê li te be sax be. Derfetek xweş bû ku em îro te bibînin û te nas bikin ji nêzîk ve. Ez ji kêf xweş bûm gelekî. Tevlî we bûm. Li ser em îro li ser helbestê biştexilin. Belê. Û bi taybet li ser helbestên te. Belê. Li ser awayê tu dinivîsî, li ser pirtûkên te. Dîsa ez ê pirsa klasîk bêjim. Hepkî pirs wilo zehmet. Bi pirsê dest pê bikin yan bi helbestê dest pê bikin? Ewil baş wilo. Ha okey. Çawa dixwazî? Ez dîsa pirsa te mî bêjim ku te çi kar ji hazirar bêje Ciwan Qado kî ye? Pirsek hebekî tevle wilo girifti gelekî yanî berê yanî berî 27 8 sala wilo gumanek li serê min xist ke ez karim vî zimanî binivîsim bi rastî yanî ji wê çaxê de ez mijûl im heya niha pênc dîwanê min yên helbestê hene di warê wergerê de jî hinekî aktîv im yanî wekî din yanî hin hewldanên wek gotarê hene yanî ez dinivîsim di warê sînemayê de him jî têkilî warê polîtîkê jî. Tu ji mêj di helbestê dinivîsî ne? Berê yanî nêzî dikar bêje 2003 kitêba min destpêkê derket ya Marên Kor. Wê çaxê bi dizî li Şamê yanî nav dosa de bela kir. Û ji wê çaxê de ez têkildarê helbestê min yanî. Çi hişt te te helbestê hilbijêre? Waw yanî gelek tişt hene mero kar bêjî yanî wek Kafka dibêjî yanî nivîsandin ji mirina şûjiyekî dest pê dike. Ya ji wek Lorenz dibêjî yanî ji mirina xiltekî kor ya jî mero kar bêje yanî golikên mirî dihêlin gi mirov binivîse wek Moritz dibêjî yanî tu çi bersivê bide nerîna min rast e. Te nas kir çi yanî Ew sedema nivîsandina te çi bi ew rast e rast e. Berê yanî Çima sembolîzî cim te heye? Yani ara te behsa heywana kir. Di helbestê de tu çika te ew pêk tîne yani sembolîzî kirin. Yani mesela ajela ya heywana yani girêdana wê ji zaroktiyê de hatî yani bi rastî timî devera me girêdayî deverek yani çandiniyê bû. Te nas kir wê demê wê serdemê yani gihayekî qels wek genimê wek pembo wek nizam çi. Pêşeroja miletekî yan jî malbata wek dibêje destnîşan dikir wê çaxê. Yani ji bo min ez berevajî wê bûm, min ji gihayê be jî hez dikir gelek. Bo min dewar wek wekû candar in wilo serbixwe yanî di civaka me de tiştekî.